Yekî rokê xewnek dî. Got dinê rê Melikil Mewt Izrahîl di ber re derbas dibe û deftere destê. Wî jî pirs kir, Ecelî min kê kî çax werê? Got wanî reqem 5 jê re îşaret kir. Gew xwe hesiya tirsiya. Çû cem Ibn Sîrîn rehma Xwedê Teala lê bê tefsîrê xewnan digot. Bi alim re got, Mişte Melikil Mewt Izrahîl dî, ber min re derbas bû, deftera desta bû. Got min got kî çax ecelî min e? Got 5 îşareta min kir. Got 5 deqe ne, 5 ro ne, 5 meh in, min re bêje. Ew alima tişkî fikiriya, cewaba wî ji Qur'anê dayikî. Got Qur'anê de Xwedê Teala dibêje, Indehu ilmu sa'a. Ê qiyametê zanê kî çax rêye Xwedê ye. Î zanê çi zikî dê da kurike û leqîzike Xwedê Teala ne. Î zanê ecelî te kî çax Xwedê Teala zanê. Î zanê rizqî te kî çax Xwedê tenê zanê. Î zanê kî çax baranê dibarînê Xwedê Teala tenê zanê. Û vî tiştî zanibe kesek nizanê ecelî te kî çax Xwedê pêva. Ew melaîke werga pêra dibêje, ino kes wî pêva nizanê, ji Xwedê pêva kes nizanê, ez melaîkê Xwedê Teala nim, dîza nizam kî çax ecelî tê heta ku Xwedê bi min re nebêje. Îhanî zanê her tiştî Xwedê Teala nin. Va 5 tiştana tiştî xeybê li cem Xwedê Teala Xwedê tenê pê zanê. Zanê kî çax qiyamet e, kî çax barankê bibarê, zarî zikî dê da, çi ye kurike wila qîzike ji Xwedê pêva kes nizanê, kî çax dikê bimirî Xwedê Teala tenê zanê, rizqî te kî çax kêş te re bişînê Xwedê Teala tenê zanê. Xwedê Teala tenê zanê.